سەرۆککۆمارە تورکیە ڕەجەب تایب ئەردۆغان گوت گۆهێزên ئەمریکی وێن دەوڵەتên din کار dikin ji bo bicîkirina deverek aram di nav Sûriyê de û amaje kir got helwesta Tirkiye ji hevpeymaniya navdewletiya dijî Daişê wê bêrûnkirin di rojên nîzik de. Erdogan di Kongrekî Rojnamavanî de dohe yekşemê li Enqerayê beriya got biçe New Yorkê bo beşdarîkirin di civînên komeleya giştiya Netewên Yekgirtî. Raghand got wî bi hevkîvê xwe yê Emerîkî Barack Obama re mesela navçeyek aram guftûgo kirine. Di pisyarekê de li ser beşdariya Tirkiye di hevpeymaniya navdewletî dijî Daeş, Erdogan dazanîn got ev radwestê li ser siyaseta maya netewî û got jî got helwesta Tirkiye wê diyar bibe piştî vegerandina wî ji wîlayetên yekgirtî. Sebaret pisyarekê ji kesekî ji barmetên hatîn berdan got Tirkiye ji ber rewşa wan û metirsiyê li ser saxlemiya wan nexwast bibe beşek ji wê hemahingiyê. Her wiha tê pêşbînîkirin got Serokê Emerîkayê Barack Obama di gotara xwe de ya civîna komeleya giştiya Netewên Yekgirtî roja çarşemabê pêşketinên hemahingiya navdewletî dijî Daeş û çalakiyên wê di hundirê Sûriyê de raghêne. Hêja gotinê ku wîlayetên yekgirtî raghand bû got hin welat amadeya xwe derbirîne bo pêkanîna êrişên esmanî dijî Daeş li Sûriyeyê. û balyoza Emerîkî di Netewên Yekgirtî de Samantha Power got ne tenê wîlayetên yekgirtî wê êrişên esmanî bike. Bawer bi navkirina wan welatan red kir. Lê di çavpêkeftineka televîzyonî de tekez kir got hewlên ciddî yê navdewletî hene bo têkbirina Daeşê. Samantha Power pêşbînî kir got eger êrişên esmanî hatin tûşî Daeş wê Emerîka ne tenê bê bi avêtina wan êrîşan. û got jî got esayîşa netewiya Emerîka sermeferz dike got em vêrê xistina terorî lawas bikin û nehêlin. Hêja gotinê got ev çend roj in bajarê Kobanê tûşî êrişên çekdarên Daeşê tê û zêdetirî 120,000 kes koçber bûne û bero Tirkiye ve çûne bê got û aliyek navdewletî yan navxweyî tevgerekê bike ji bo alîkarkirina Kobanê. Bo programa Ark Bahar Derwiş.